زینا هێشتی نییە چیا ji bîr nekiriye ke wek zarokek li pêş her kesekî hewce bû. Lê derketina wê ji wî barûdoxî hêj girifta avê ji wê re çareser nekiriye. avêj ve xwarinê feraqa redim. Cihada ava min nebû û vir jî nîne bes vir jî ez bi wedî car tê heye. Kebertû ke kempeka awerebûyên Şingala bi rengekî seretayî avê werdigirin. Lê li dû avê ke jê derekî fermiyê jiyanê ye demekî bi zehmet dibine ser ke bi hêla milav vedguhêzin. Ava me xwedê ava me nîne. Xwedê miştaliya kempê têne pîşa kempê ev diska avê dikêşin. Çadırê me diqancin binê çadırê qanca bi rastî şerê me dixweşin. Jî radî nêdivan tişta wan bes bi rastî em ji avê re radîne ava me nîne. Wala kamirçî de van ji me re çêtir bû cana pênc rojan av nayê. Kempa bi kargêriya. Lê kargêrî ne destê dirêjê çareseriyê ye. Eger jî qada kempê ye ke berz û bilindî ye. Kempa Kebertûyek û Kebertûdû nêzî 30,000 mirov tê de jîn. Van hadû kempa şebekaya avê ji ber berzû nizmiya durustkirina kempê hindek êrişetê de hebûn bes ew êrişet me nivîstî me destîşan kirîne me ku rapor bilinkîne bû parêzgeha dûkê û yê sertiyan înşallah demeke zî da durust bîtin. 6,000 xîvet di Kebertû deyne ke qasî wê ji marê xêzan dijêr de dijîn. Rojane ji fervî û ve xwarinê re hewceyê avê dibin. Lê ne bi kirîn û ne bi tune jî. Caran ew av peyda nabe. Şingalî dibêjin kesê bêşans heke çûye ser deryayekê wê biçikî. Çîroka her xemnak di trajîdiya Şingalê jî de tîhnî bûn jî. Ke piştî 6 heyvên awarebûnê jî yek ji êş û azarên herên mezinên xelkê Şingalê ye. Berekat Îsa Rûdaw, Kempa Kebertû.